باش خوندەکارên هێژا و دەلال خوندەکارê me îrowaneya me Rifa Heştayê ez hêvî dikim خوندەkarê me hêja se pirtûka xwe ser û pela 123 vekin ji xwe waneya me îro li ser destana Siyabendê Silîvî û Xwecihê. Ji xwe gava ku em bêjin destan dike bibin beşê em bêjin kelepûrê çanda Kurdî de. Yani ew jî dibe beşek ji çanda Kurdî ku Kurd çi qasî dewlemendin bi çanda xwe, bi destanên xwe, bi çîrokên xwe, bi efsaneyên xwe ew jî yek ji wan destanayê ku pir giranbihayê ji xwe gelek destanê me hene destana em bêjin a Mîna Memûzîn ev jî dikeve radeya a duyemîn de piştî destana a Memûzîn. Ji xwe Siyabendê Silîvî em piçekî destpêkayîna behsa destaneya wî na bi awayekî kurdasî em bikin ku jiyana wî çawa bû ev çîroka wî na ji xwe min e em bêjin destana Siyabendê Silîvî û Xwecê destaneke gelêrî ye yanî bi ser navê kesekî nehatî tûmarekirin. Ji ber vê na jî çanda gel e yanî ji gel giha ji demek yanî ji çîroka gel ji me ve dibêje. Gava ku em dibêjin destaneya cîaneka destana a Siyabendê Silîvî bînin ber zimanê xwe yan jî em bêjin vebêjin vê destanê em ê civaka wê demê nas bikin bê civaka wana çawa bû çilo bû. Ji xwe diriya destana re, diriya efsana re, diriya çîroka re me civaka xwe ya wê dema ku me nedîtibû radixin ber çavê wan. Yani di encama wê na de em civaka Kurdan a wê demê em nas dikin bê jiyana wana bi çi awayî bû. Ji xwe destana me em piçekî li ser biaxivin ji ber ku ne giştî hatî nîvsandin diwaneya we de em piçekî destpêkê ser Siyabend yan jî Siyamend min e bala xwe bidînê ji ber ku gelêriyê cana navtên guhertin cana jê dibe ku bûyerên biçûk jî tê vê guhertin ji ber ku ji nifşekî gihayê heta nifşekî û ji xwe piraniyê wê na em giş jî zanin û xwendekarên hûn jî te di berî waneya jî me birî ku ti efsaneyên me û em bêjin pirtûkên me yên nivîsî tune bûn. Em beriya salên borî de dibin ji xwe çend salê me guheyî gelek pirtûk û destaneyê me bûne bi awayekî nivîskî. Lê çawa dihatin belavkirin berê şevbûhêr hebûnin. Ew duwa şevbûhêrka de dengbêjî pir ketibû astakiyan jî radeya a herî bilind. Duwa dengbêjiyên xwe de min e bala xwe bidê dengbêjî ji ber wilo jî gelê Kurd em pir dewlemendin bi dengbêjiya xwe. Di wê wa dengbêjiyên xwe de çîrokê xwe ve digotin duwa şevbûhêrka de bi awayekî stran yanî û destaneyê xwe jî digotin. Tamam divêrekê dibe ku cana cara de ji navbera dengbêjekî û dengbêjekî diguhertin jî piçekî hebe lê herî hêmanên xwe yê bingehîn û yerên xwe ê bingehîn hundirê vê destanê de nehatine guhertin. Em bêjin aneka ser Siyabendê Silîvî ku çawa bû. Dibêjin berî ku ji dayîk bibe ev xortêha bavî na miriye gava ku cawî na pê bihal dibe ber halê xwe de dayîk jî wefa dibe yan jî dayîk jî koça dawî dike dimire. Ber destê apê xwe û jinapa xwe xwedî dibe sîpe ev xortaya ev sîpeyê hanî pir zîrek e pir jîr e pir jîhatî hê zawiya bedenî pir xurt e. Yani civaka xwe napejirîne pir bi tevger e. Hemû xort û keçên gund gişî li xwe vedihewînin û dixin tevgerê de. Dibêjin ji ber vê na jî gund acizî bêzariya xwe ji wa dida diyarkirin û diçûn cem apê wî na digotin ev xortaya yanî xort û keçê me nahêlin ku bite di malê xwe de. Hertim wa dixe tevgerê de em ji vê na bêzar dibin. Dibe ku hûn sînorekî ji vî xortî rideynin. Carek di dosê heta gund giş xwe didin hevdû û dirin ber devê derî apî na dibê em vî xortî nemat pejirên vê gundî de dibe ku ji vî gundî here. Wê demê Siyabend li hespê xwe siwar tê û dibêje ez ê herim soz e dibixware dibêzî herim li qedera xwe bigerim.
Dere di qederê de digere şwe gelek bûyerin xwendekarên hêja ji ber ku destanê de gelek bûyer hene. Em nikarin wa qasa bûyera jî xal bi xar bînin ziman. Digihêje gundê Hewrê wê dekê de Axa Emer hebû. Axa Emer getî astengiyeke pir zehmet di. Gava godihêje wê dekê ev siyabend bi mêrxasiyeke pir mezin alîkariya Axa Emer dike. Di vê dekê de ev Axa Emer kêfa xwe gelekî ji siyabend dertîne. Ji ber kêfa xwe jê retîne, dixwaze keça xwe elîk pêre bizewicîne. Lê siyabend vêna nabijirîne. Ji war nabêje, lê hema hêdî ji gund xwe derdixe û berê xwe dide deşta Silîvê. Deşta Silîvê ji xwe li Rojhilatê Kurdistanê ye. Gava godirû wê dekê ra pêrgî xecê dibe. Ji xwe xecê û çaxî ew mala bav tedî berê bezê xwe, mîhê xwe dibirin deşta dibirin zozana ji bo çi? Ji bo çêrê, ji bo ku biçêrin. Her heft birê wêna ji bo heft birê wêna bûn, her heft birê wêna çûne pez derxistine ew tenê binkom bû. Gava ku siyabend qasidi cem wana ji xwe ewaya wek jineke, keçeke Kurd pir mêrxas, pir jîhatî wî pêşwazî dike, mêvandariya wî ne bi awayekî pir baş mêvandariyê dike. Nabe wele birê min el malin û ez nikarim mêvandariyayê niha, mêvandariyayê ne bi awayekî pir xweşik dike. Di vê dekê de siyabend pir jê hez dike û didike vê dê. Gava ku birî vedigerin û roj di dol cema dibîne, kêfa wî ne roj bi roj bêhtir ji xecê re tê. Dire cem bavê wîna û destê wê dixwaze. Ji xwe siyabend yekî kinî giroverê porê wîna dibêje keçeliyê lêxistiye, porî na tune ye. Yani ev ew nas nejîn dikirin bi vî awayê ku em bêjin. Bavê xecê nedixwaz bide yêdî. Îca negot najêre, çi jêr got qelenekî pir giran da ber ser milê wîna. Got qelenê te got her heft kurê me bizewicîne. Siyabend sal meh derbas dibin, diweste kar dike, dixebite, beş bo got her heft birê wêna bizewcî wîna negona. Yani sersoza xwe venegeriya, ser evîndariya xwe venegeriya. Ew kar û xebat kir, ji xwe gund tevahî bêhesiyana evîndariya wa bela bûye. Di wêna de piştî got her heft kurê wî dizewicîne, dire dibê ka vam her heft birê te zewucan, kurê te mizewicandî, ka em dixwazin îca got soza xwe dijî bicîbînin. Dibêje wele heta got hat va mîr hat qala keçika me kiriye û behsayê kiriye û esî min soz da mîr. Di vê dekê de gelekî bêzar dibe. Him xecê ji ber em di wê demê di bala xwe bidenî xwendekar û çawa zordariya axa û mîra dijber dide nîşandan. Got keçike bêrengaz bû, nemakarî bû ku ber xwe jî bide. Pîrek hebû ji ber ku me got evîndariya wana pir bela bibû, ew pîraya alîkar bi wan are. Di roja daweta xecê li ser mîr dibe alîkar û wîna direvînin. Her du bi hev re direvin û berê xwe didin serê Çiyayê Sîpanê Xelatê. Ji xwendekaran û aneka em digihêjin îca waneya me em ê bixwînin bi awayê xwendin û ez ê pêr ji em ê şîrove bikin ku çawa bi awayê destanî hatî nivîsandin bi awayê helbestî ji xwe min bala xwe bidêne dê destan him bexşan jî be tevlî ku bexşan jî tê dihe bilê herî bi awayê hûnan dî bi awayê helbestî tê nivîsandin bi awayê qafiyeyê. Yani gotinê wêna pir nazik in û pir li hev hatî hatiye. Piştî siyabend mezin bû, dil ket xecê, dema xecê dide kurê mîrê şikaka. Bi alîkariya pîrekê siyabend xecê direvîne revand û serê yani berê xwe da serê Çiyayê Sîpanê Xelatê. Xecê rûnişt, siyabend serê xwe danî ser çoga xecê û raza. Di wê demê de bir rek pezkofî di ber wan re derbas dibe. Nêriyekî bi zinê jiyên din distîne. Rewşa xecê û siyabend tê ber çavên xecê û xecê dikene û ji xwe re dibêje. Eynî mîna siyabendê minî Silîvî ye. Xwediyê tîr û kevanê zêrîne. Hayê siyabend ji bayê felekê qet nîne. Bi zin hat serê kaniyê.
devê xwe xist kaniyê, xecê li bizinê dinêre, nêriyê girover bi çavên xwe dibîne. Çi qas ew nêrî li van deh nêriyan dixîne, xecê keniya û kir qêrîne. Siya bend bi kenê wê re çavên xwe vekir û ji xewa şêrîne. Rabû ser xwe dest bi kêra xwe digihîne, dibêje: Te nerîko serê min tazî ye, tu biçekela min dikeniye. Ji min re bêje rastî ye, di dilê te de çi heye û çi nîne. Xecê dibêje: Siya bend bila ez bibim bi qurbana keçeliya te. Ji bilî muhibeta te tiştek din di dilê min de nîne. Bes ez ê ji te re bêjim: Min dozdeh peskofî îro bi çavan dîne. Yek bi zin û 11 nêrîne. Yek kinîkî girover di nava wan de bû. Şaxên wî 12 şaxîne. Li 10 nêriyan xistîne. Ji ser bizinê vegerîne. Kenê min hat min got eynî mîna siyabendê minî silîvî ye. Xwediyê tîr û kevana zêrîne. Siyabend got: Xecê, ez ew qasî li dinyê geriyame. Min kesî fêris û pehlewan wekî xwe nediye. Tu nêriyê peskofiya dikî wekî min, tu bi çavên xwe bibîne. Ew nêrî îşev li ku be, ez ê serê wî jê bikim, goştî wî ji me re bikim şîve. Piştî digihêje peskofiyan, nêriyê girover birîndar dike. Li ber şerjêkirinê nêrî şaxê xwe lê dixe. Di çiyayê sîpanê xelatê de diavêje. Bi serê şaxekî belalokê di nîvê tehtê ve dibîne. Şaxê belalokê ew jî darik e, pêv dibîne, dalxandî. Xecê lê digere û wî di wê rewşê de dibîne, digirî û ban dike: Hey lolo siyabendo, sibate, xweş sibate, berf li min û te tê bi gula te. Bi ser te re zinarekî bilind e, dibin te re rêya kerwan e. Dibin rê de ava muradê ava bi Furat e. Siyabendo cihê min bike, ez hatim bate. Siyabend: Hey lêlê mala bavê şewitiyê, xwe bikişîne gundan bigihîne, werîsê heft gundan li hev bicivîne. Tu bi destê xwe bi nexweş û birîndarê mala bavê xwe bigihîne. Siyabendê silîvî, fêris û pehlewanê dinyayê ji bin sîpanê xelatê, ji serê kelema belalokê tu derîne. Piştî werîsên heft gundan tîne, weke wî gotî çê dike, nikare siyabend rizgar bike. Xwe diavêje serlaşê siyabend û her dû bi hev re ser rêya kerwanan dikevin. Hîn xecê temam nebûye. Serpêhatiya xwe ji serkerwanan re dibêje û jiyana xwe ji dest dide. Kerwan jî gorên wan dikolin, navê wan serdatînin, li dora her du goran darên spîndaran diçînin. Zincîrekê bi kêla wan ve dikin, piyanekê bi zincîrê ve vedikin û datînin serkaniyê. Ji xwe xwendekaran û em baş hatin haştin ku qedera wî û xecê bû gunehêjin hev ji ber wek aneka me anî ku çawa ew nêriyaya berşerjêkirinê çawa wî nadavê ji ser wî çiyayê sîpanê xelatê çawa birîndar dibe, çawa xecê dikeve kevtelef tê de, çawa li heft gunda digere, werîsê heft gunda li hev ve dihewîne ji bo ku evê darê xwe xelas ke, lê nikarîbû tê encamê de ew jî xwe davêje. Yanî tiştek nebû asteng pêşberî evîndariya wan e. Ne mîr, ne mirin, tiştek nebû asteng û xwe davêje ser terbîvîna
و او جی خود کو جاش خو او سرکروانین کو حاضر بون جی حتی او افسان او دستانا و او چیروکا و وار گش سرکله هدی وساندیه والبرواداتینه وشخوا كرن وقت زيارتك يعني او شخوا بيان كتشي وقت طاسكي طاس بزنجيري بكرنه شبوكو شوي آبي بخوند بوق زيارتك جمروفره دویده که دخونده کاری مکا بنرن کو مچه رامان جیر کرد جوی وانه یامه مچه رامان کرد مناس کرد کو اوینداری راست یعنی اوین راست تشتک نکارل همبری وی بسکنه نمرن نه آغاتی نه میرانی نه تشتک نکارل همبری اوینی راست بسکنه ام دینن اوینا راست تشتک نکاره لهمبری وی بسکنه شخوا هنواد بيبن هبون دبكو واتي وانا نزل البون وكأنا كان بيجي محبت شخوا يعني حسكرنا فيرس مير خاص واري مير خاص شخوا قوتن وكسوك فيرستنا تي واتي مير خاصنا پهلوان لهنگ کسی او جی عینی تی کارب بیشن وقت میر خاص و گلات جی شو گاوا گو گلات برفی تی واتیا کومکین گاوا گوش برفی جور و دبارن ام انا کا پرسین خواه چارا سر بکن لهنگ دستان کینه کی لهنگ وی دستان بون لهنگ وینا خجی و سیابه بون رسامه یکمین خجي وسيابن دبكوان بيجن سيابن دي سليفيش رامانا بنجهين دستاني چيه شوا رامانا بنجهيجي اب كارت بكوك برسف جاد يمرجي ابيني راس يعني ابينا راس تشتك ديكارا الهمبري وي بسكنه عيني وينا ام بكن برسفا امي اديم جورو آواش خو آن کامت بشی آید جی مداد ناس کرن بوب آوای دستان هاتیه نویساندن دستان چیه دستان او بوی نویسین کو بویرکی یا جی چند بویران دگیرینه دگره دست لهنگین وی هنه با آوای کی يعني باوای هونان دیتی نویساندن دبکو بخشان جیته دهبه لی هر بد هیمی بنگهی تیدد ویگو باوای هوناندی بی نویساندن شخوا بیده که جی مدای نویساندن به دستان چیه جی نویسین کو بویه رکی یانجی چند بویران دگره دست تیده چند لهنگ هایی دناو جواکی ده شوپکه کور هیلایی و دبن باندورا باره ده هاتیه نویساندن بالا خواه یعنی ev destan dibik kelepurê wê civakê radixibir çava civaka wê demê yani ana wê demê me nas kir diriya destana a xecê û siyamendê me nas kir bu wê demê di çawa ji keç yan jî evîndarî di çi astê de bû çawa dibin destiya mîran de bû mîr bêhtir de seladariya wan hebû yani em karin ser mêrxasî û lihengiya a navê çi ye سیابند بنارن به چقاس لهنگی کریه و هر وها لهنگیا خجی نسکنی یعنی هری برخودا لهنبری جواکا خو سکنی جبوه حسکریه خوش بو اوینداری خو چقاسی جانا خوش دست خدایی جبو اوینداری خو شخوا بویده که خوندکاری می هیجا امانه خوشی بداوی دکن بس بری کو ام دایی بکن خوندکارین ما ریزمانی ما جی عینی وید وک بردوام کرن یا جنه بردوام کرن وک لیبگره ج وانی می گو بری ما بربون سر دمانه های و دما بوری و دما بی لیکرن هون شخور حاضر بکن و لیکره و بکشینن گوری دمانه ها گوری دما بوری و گوری دما بی دویده که ده خوندکاری می هیجا ام وانه یا خواه بداوید کن هیویا سرکفتنی جوارد خوازم